Xelqna werin bibînin çi husneke kemal e, Heyran ji dil bimînin li sun'a Zulcelal e. Sun'a Xwedê wedayê sefhê ji nûr daniyayê, Ember li ser keşayê ebrû xet û xal e. Xalêt şibhê emberê dêm her wekû qemerê, Ez têr nabim ji nezerê min qet naçit ji xiyal e. Min qet naçit ji bîr e, zulfêt şibhe herîr e, li ser bedra munîr e, dagirtibû hîlal e. Ebrû hîlala îdê, ebleq şibhe nahidê, dêm her wekî xurşidê, cebhet meha kemal e. Cebhet meha tavav e, rû sorgula xunav e, rîhan hatin hindav e, ê nesirînan dave pal e. Nesirînan cu qet best e, min nerayî bi hewest e, eqlê min çû ji dest e, heyran kirim derhal e. Heyran bûm ez li dînê, sotim derdê evînê, ji xwe nakim hêviya jînê li min kêm meh û sal e. Mushefa xet û xalan, metnê ji lam û dalan, ji ber zehmeta eşkalan, Kesê nakit mitale. Ji çavan xûn dibare, ji dest ebleqet xumarî, wekî avê tê carê, bê weqt û bê mecal e. Wesfê du nezanînan, medhê du sor şêrînan, wek durr û yasemînan dibêjim ez îmal e. Gerden şîşa nebatê, jêv şerbeta heyatê, ez pê dibim necatê ji derdê pir melal e. Lêvêt şibhet nebatê, ez nadim bi heyatê, ji husna bût û latê, bi min cah û celal e. Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be, selat û silav li ser mezinê me Pêxemberê Xweda Muhammed Mustefa be. Temaşevanên ezîz, dema we bi xêr be, bi sernamê dîsa em pêşberî we ne, de ka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin bi sernamê ji dilê we re bibin mêvan. Belê mêvanê me hene. Kekê Feqî Sîraç û xêr hatin ser çava hatine. Seyda Mel Abdulqudus Yalçin û xêr hatin ser çava hatine. Xwedê ji razî be. Belê temaşevanên ezîz bernameyên berê em li ser jiyana Seyda Mele Hilmî Seyda Mele Ehmed Hilmî Elkoxî Diyarbekirî em axivîn. Xweda nasîb ke em dixwazin di vê bernameyê de em behsa berhemên wî pirtûkên wî bikin ê hatine weşandin ê nehatine weşandin mijara wan çi ne behsa çi kiriye ev li ku nivîsandiye em seyda re bi dirêj înşallah em dixwazin ser vana baxivin seyda dem ji xwe bername wexta em qesîda derdixin 35 deqeyê wext hindik kerem bikem hem dest pê bikin pêşî çend berhem hene seyda mero li bêje. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Seyda bi rastî beriya ku telîfata bike bi xetê xwe yê xweş hinek kitêbê ulemayê berê nivîsandine. Mesela Yek ji vana. Fethul Celîl Fethul Celîla Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî. Di behsa me'fûwata de ye. Tiştê ku di fiqhê de ji necasetê ku efû ji wan heye. Seydayê Mela Xelîl vê kîtaba xwe li ser me'fûwatê Seydayê Mela Hisênê Kiçik meşhûrê Farqînê li wir çêkiriye îdê wî jî şerh kiriye. Wê şerha hanê Seyda nivîsandiye û bo xetê xwe bîzat wî li metbeayê xistiye li Enqerê li wê dira li metbeayê xist. Kişa demê Seyda vêya? Viya wexta ku li Zeko îmam bû wê çaxê li metbeayê xist û weşandin. Heta wê çaxê Li Tirkiyê nebû adet ku kitêbê erebî hê tesîra wexta cumhuriyetê hebû. Kitêbê erebî ku li li Tirkiyê werin teb'e kirin viya wek hawê jê re sûc hat gerandin. Carkê bakirinê ji Bismil qereqola Bismil Bakirê esker êdî çû hat ew nekirin. Jê ji wan re got yanî ji xwe navê wî jî li serê bû, edrese jî li serê bû û melumat jî da wan ku ev ya ne tiştekî ku mesela hûn jê bitirsin kitabeke fiqhê ye. Bi xeyr ji wê Şerhul Muğnî ku meşhûr di di medreseyê me de tê xwendin. Wê Şerhul Muğnî haşiye kiriye dora wê li dora wê haşiye nivîsandiye. Wan haşiya jî ji bo xatirê tiştê ku di Şerhul Muğniyê de hene ji bo mana wan xweş bê fêhmkirinê. Wê çaxê jî bi vî şeklî Şerhul Muğnî kaxet li dora Şerhul Muğniyê xistiye û li ser wan kaxeta şerh kiriye bi wî şeklî hatiye tebekirin. Ew weşandiye seyda. Ew jî hatiye weşandinê berê. Ew ya ji xwe zemankî dirêj Salah Bêlîcî kitabê vî li metbeê dixist. Ev anha li vir jî ew kitêb di destê me de heye. Hê jî tê tebekirin. Ewilî ku li wir hatiye tebekirinê. Ew yani vêya jî bi îşareta rehma Xwedê lê be Şêx Mehdî yê ku li Seyfulmulûk disekinî. Ewî jê xwestibû gotibû tu haşiye li serê binivîsînî em ê li teb'ê xin û bi wî şeklî wî jî haşiye nivîsand. Ji xeyrî wê rewd eserê berê Rewdet Naîma Şêx Ebdurehmanê Axtepî nivîsandiye. Gotina hingî bi niha hejmara ev ev a dawî got niha piyasê heye. Hê hê jî heye hê jî tê tebekirin. Ji teref gelek gelek ji teref gelek weşanxana ve tê weşandinê. Anha kesê bixwaze kare dest kare bi dest bixe rehet belê. Rewdetu Naîma wî anha di peyasê de tune xetê wî anha nayê tebekirinê wê çaxê teb'a wî xelas bûye û wekî din li teb'ê nehatiye xistin. Ew Rewdetu Naîm jî wî çaxî wî weşandibû. Wî bi xina yekî dinê wî nivîsandibû yekî dinê weşandibû li metbeayê xistibû. Û wekî dinê dîsa kitêbeke ku di medresa de tê xwendinê hel hela ser qewaidê jêr dibêjin Helul Meaqid Şerhul Qewaid ew ê hela jî tevlî haşiya Seydayê Mela Hesen nivîsandiye û ew jî yekî jê xwestiye li metbeayê xistiye. Ji xeyrî wê dîsa kitêbê ku di medresê tê xwendinê Ewamil, Zirûf, Terkîb û Sadullah Sixîr ku jê re dibêjin tevlî haşiyeyê wan, tevlî haşiya Gerewî evana dîsa bi xetê xwe nivîsandiye li metbeayê xistiye. Yanî evana ê pêşî bûn. Feqet di dû re vegeriya ser telîfata. Mesela piştî li Zeko Li wê derê îdî xwe da ser telîfata. Telîfata wî ewil şerha Memozînê ye. Memozîna Şêx Ehmedê Saxanî Qudise Sirruhu bi erebî şerh kiriye. Di muqeddîmat wê de hinek li ser eşqê, eşqa heqîqî, eşqa mecazî peyiviye. Bi îbarekî xweş wiha îbarê ulemayê kevn ew Memozîn şerh kiriye. Ev şerha wî Memozînê nehatiye teb'kirin, nehatiye weşandinê. Ev niha di nav van Anha di nav vana de ye. Ev kitêba ku anha di binî de, a ew ya di binî de ew şerha Memozînê hê bi xetê wî bi şeklê me jî nexwest em xira bikin bi wî şeklî me hiştiye. Ew nehatiye teb'kirin. Û di pey wê re Hediyetul Hebîb nivîsand. Hediyetul Hebîb jî şerha gayetê ye. Gayetü Teqrîb, na estağfirullah berî Gayetü Teqrîbê berî Hediyetul Hebîbê şerha Nehcül Enamê nivîsand. Rehberê Ewam. Rehberê Ewam jî va ew jî li ba me hazir e. Ew jî gelek cara hate tebekirinê. Wexta ku şerha Rehberê Ewam li ser Nehcul Enama Seydayê Mela Xelîl ku derxist bi zimanê Kurdî nivîsandiye. Malûm Nehcul Enam eqîde ye, tesewuf e, exlaq e, adab in. Pirê wê eqîde ye. Ew jî li ser wê wiha şerhekî xweşik, şerhekî munasib ku nivîsand zêde hate hezkirin di muhît de, di welatê me de, di welatê Kurdistanê de. Pir jî hate ew kirin, hate kirîn, hate firotin. Gelek caran hate tebekirinê. Ji xwe yanî me bi xwe çend caran li metbeayê xist. Ji xeyrî me ê ku bi zimanê tirkî ku dibên qorsan yanî bê îzin. Geleka ji wan jî li metbeayê xist û yanî diqediyan dihate. Sêda vêya di kîjan salê de sêda nivîsanî weşandiye? Ev vêya teqrîben di sala yanî ji xwe tarîxa wê li serê nivîsandiye. Di sala 1983 de li metbeayê xistî. 83 bi zimanê Kurdî. Bi zimanê Kurdî. Wê çaxê di welatê Kurdistanê de, di welatê me nexasim di welatê me yanê Kurdistana Tirkiyê de ji teref tu alima ve kitêbê kitêb nehatibûn nivîsandin nehatibûn tebekirinê. Yani bi vê nivîsandina xwe û telîfatê xwe û teb'a kitêba belkî di di dereca ewil de ye. Yani rêk rêk vekir yani. Belê. Yani sunneta hesene ku dibêjin yani sunnetek hesene vekir bi miqdarê ku em zanin. Yani zû ve behsa Seydayê Mele Yusufê xelîfe ku li Doğu Beyazîtê hê ew kitebek wî kurmancî hebû. Ji xeyrî wî yanî di welata em pê nehesiya min kesî nivîsandibû. Duê ew kitêba wî pir hate hezkirin. Di pey wê re şerha Eqîda Şêx Ehmedê Xanî eqîdeke kurt e ew jî menzûm e nezm e. Ew jî hema di wan sala de dîsa nivîsand û li metbeê xist. Pey Nehcülenamê de bi salekî du sala ew ya li metbeê xist. Ew got bi rehber rehberê sanî. Ev pirtûka gotê me yanî eqîde îmanê li medresa de meşhûr ew e. Ev yanî eqîde ye. Ev ya xisûsen behsa eqîdê dike. Kitaba a Şêx Ehmedê Xanî ewî jî li serê yanî di ilmê kelamê de heqîqeten kitêbeke melumatnî xweş jî tê de hene. Yanî wiha civînek xweşik çêkiriye. Ew jî aniha di peyasî de heye di yanî ê ku bixwaze kare ji xwe re peyda bike ji kutubxana. Sêda ez gotina hingiv dibirim li qusirê nemêzin. Yanî ez bêm niha jî yanî eqaid bi kurmancî yanî piştî ew qed dem Tişkî wiha tişkî wiha eserek wiha cidî Kurdî meriv lê rast nayê. Ne were yani niha yani piştî û qedem derbas bûyî jî û ev meselatî pirtûkên alimê berê gotî bi şerh û bi xeta yani bi xetek orijînal ku hatibe nivîsandin û hatibe weşandin niha jî ez bi mero niha lêkolînekê bike ez bim mero çar penc berhem dernayê yani. Pir zor belê. Di peyvan her duya re dest bi eqîde yani şerha gayetê kir Hediyetul Hebîb. Hediyetul Hebîb jî di sala yani piştî 990 de hate weşandin. Piştî wê yani tarîxa wê bi temamî nayê bîra min lê piştî wî qasî bû. Tarîxê wan ji xwe tev nivîsandîne dûr de. Ew jî li Îstenbolê li metbeayê xist. Şerha gayetê şerhekî wexta ku ew jî derket tiştekî wiha ji ber ku nehatibû dîtin zêde hat hezkirin hê jî yanî wiha meylek zêde li serê heye. Heqîqeten jî kitêbek şerha gayetê ye lê belê di sewiya belkî ji alî melumatê xwe ve di sewiya minhaca Îmamê Newewî û heta bêtir jî melumat tê de hene. Lewra Seyda wek hewê xulasa kitêbê mezhebê Îmamê Şafiî ku hene di wir de meselê ku lazim in teva bi şeklekî sehl civandiye di vê şerhê de pir zêde jê îstîfade hate kirin hê jî tê kirinê ye. Vêya di ne şaş bim Seyda niha di medresa de Belê. Weke kitabê rêzê yanî. Yanî di xisûsen gayet ku tê xwendin ew jî li serê wî şeklî tê xwendinê dersa wê tê ew kirin. Piştre. Di wê de mesela bi hev re, ma bêje bi hev re jî car carna ev şi'r dicivandin, ev kitaba ku anha birayê me jê diheb eser jî xwendin. Yanî ku navê wê Dîwana Cami me daniye. Ev Dîwana Cami wê evana wî jî berhev kiriye. Tê de hinek qesîdê erebî hene. Ê heta ê sehabiya ku tê nisbet dan bi bal wan ve wek Hezretê Ebûbekir, Hezretê Elî, Hesan bin Thabit û dîwana Şêx Ebdurehmanê Axtepe Qudîse Sirru bi temamî tê de heye. Dîwana Şêx Mihemed Kerbelayî lawê Şêx Ebdurehmanê Axtepî bi temamî tê de heye. Dîwana Seyîd Eliyê Findikî rehma Xwedê lê be ew bi temamî tê de heye. Hinek qesîdê farisî wek ê Şemsudînê Tebrîzî, Şemsê Tebrîzî, Mewlana Camî, Qudîse Sirruhu, hinek qesîdê Şêx Ebdurreh Şêx Ehmedê Xanî û ê van ulemayê pêşî civandiye yanî eserek û dîwaneke xweşik civandiye ew ya jî di heyata wî de nehate weşandin. Piştî heyata wî de me wiya ew kir. Xilas kiribû ama ne Ew wana xilas kiribû, civandibû feqet firseta ku li ewê xwe nedît. Xeta wî ye? Xet ê wî ne. Xet bi destê wî, bi destê xwe nivîsandiye. Û hem dîsa di wê nabênê de car car yanê kitêba Emelê Şev û Rojê, kitêba Ezkar, Dua, duayê ku di şev û rojê de ji însanekî re lazim dibin. Wek duayê li mêjane ê niyetin û ji te ez karê nava li mêjane wekî dinê wexta îhtiyac çêdibe her wextekî de çi dua tê kirinê. Ew jî bi navê emelê şev û rojê dîsa wan duaya civand. Û ew jî di heyata wî de nehate çapkirin. Pişt re me wêya çap kir li metbeayê xist, weşand. Evana aniha hene. Yani û wekî dinê Dîsa ji nû ve şerh û haşiye kir van hinek kitêbê ku di serî de tên xwendinê feqî dixwînin di medresa de wek Ewamila Curcanî û Zirûfa Seydayê Mele Yûnis Terkîb û wî jî zêde li serê wekî din mesela El Ewamil El Hilmiye, El Zirûf Wel Cimel ewî jî wî telîf kir avête ser wan metin û hem şerh û haşiye jî avêtine ser wan. Ew jî aniha bi navê El Resaîlul Xems tê çapkirinê di peyasê de tê firotinê. Ew jî xizmetek xweşik hatiye kirinê bi xetê wî. Resaîl Xems sêda bi erebî ye? Bi erebî ne lê belê El Zurûf wel Cimel ew ya yena Zurûfa Seydayê Mele Yûnis û Terkîba Seydayê Mele Yûnis ev her du kitêb bi kurdî ne û şerhê wan jî bi kurdî ne. Şerhê wan jî bi kurdî. Wekî din vanê din bi erebî ne. Mesela Ewamila Curcanî û El Ewamil El Hilmiye El Zurûf wel Cimel vana hem ew hem jî şerhê wan bi erebî ne. El Ewamil Hilmiye tune ne? Hene ew jî bi hev re ne. El Resail El Xems di nav hev de. Di nav hev de ne. Navê wan yanî pênc rîsale ne. Belê. Belê. Vana tev di ilmê nehwê de ne. Mijara wan nehwe. Ew jî çap kirin wê yan di heyata wî de ew jî nehat çap kirin paşê hate çap kirin elhamdülillah ew jî di peyasê de anha heye. û ev kitêba wî Hediyetul Hebîb em li serê şixulîn me wergerande zimanê Tirkî ji bo bêtir îstîfade jê were kirin ew jî ji teref çapxana duayê ve hate weşandinê û emelê şev û rojê jî me tercüme wergerande Tirkî ew jî anha di weşanxana duayê de tê weşandin. Wekî din hinek metin hebûn. Ji bona medrese wê çaxe wexta ku dest bi wan nivîsandina wan kir evana jî hê wexta ku me dixwend ku pê re yanî hem Hediyetul Hebîb dinivîsand pê re jî carna di ber de van metina jî dinivîsand. Mexsed ku ji wê çaxê di peyasê de zêde metinê ku bi xetkî xweş hatibe nivîsandin û şerhkirin tune bû. Digot ji bo xatirê ku ev tişt hebe feqî jê îstîfade bikin. Bi wî şeklî rabû bi xwe wî telîf kir. Mesela metnekî di mentiqê de telîf kir û şerh kir. Di munazirê de metnekî telîf kir. Di îstîarê de metnekî telîf kir. Evana telîfatê wî yanî û tevlî haşiyê wan. Ji xeyrî wê El Cezeriye metnê Cezeriye meşhûr e di tecwîdê de wezn e. Ew ya jî bi xetê xwe nivîsand û ji xeyrî wê mesela Lamiya Îbnul Werdî ku dibêjin meşhûr adab e. Ew jî wezn e wê ya jî xist nav wan. Di hecmê ku bi şeklê berîk têkeve berîka însan. Û ji xeyrî wê jî metnê mesela weke qewaidê, weke şerhul qitrê, weke elfiyê ku zêde di piyasê de bi şeklekî xweş tune bû dixwest vana giş bi hev re yanî hem tecwîd, hem edeb, adab. û hem mentiq û munazere û wed'i û îstîare û û nehw vana ê ku zêde îhtîyac bi wan heye tev bi hev re feqî karibe teva bi hev re têxe berîka xwe wexta îhtîyaciya wî çêbû ji ber ji dev bike ezber bike û bixwîne. Ewana nehatine çapkirin hê jî nehatine çapkirinê ew îmkan çênebû bi rastî. Ewana me xwest em li serê bişoxin çap jî bikin. Ewana ne seyda? Na ewana ez hîkaye wan ji we re bêjim. Ewana malûm e zemanekî ji ber xebatê îslamî em bûn mehkûm. Yanî li me geriyan ji ber ku me xebatê îslamî dikirin, ji ber ku me dersê feqiya digotin, dersê Quranê me digotin. Wê çaxê li ser me zêde Şîkayet hatin, gilî hatin kirinê ji dewletê re. Dewlet jî li me geriya. Heta ji ber wî qasî wezîfa me yî îmamtiyê jî ji me hat stendinê. Û em ji ber ku bûn mehkûn me got jî em xwest em xizmeta xwe li cîkî dinê bidin dewam kirinê. Bi rastî em li Qonya bûn. Wê çaxê dewlet bi ser me de girt. Wan metna jî Eslê wan ê ku xetê bavên bûn rahiştine got vana çi ne? Min got vana di ji bo medresê hatine nivîsandinê ilmê yanî îçerikî ye tiştê di hundirê wê de jî ev e yanî edeb in, tecwîd e, dua ne, munazere, tartişma usulê nehw, gramer yanî tiştê ku di îmam tiştê di îmam xetîba de tiştê ku di îlahiyata de ê dewletê tê xwendinê eynî tişt in. Heta min wiha jî got, min got vana xetê bavê min in ji me re manewî deyera wan pir e. Yanî miftî be, însankî zana be bira lê binere û kal kî godarî dikin. Wana rahiştine birin û nedan me. Me çend cara xwest jî keskî godarî jî bike tune bû. Ew hinda bûn yanî anha. Baş bû ku me berê wan bi fotokopiyê girtibû. Ew fotokopiya wan anha heye di destê me de. Ew jî bi wî şeklî çûn yanî. Eslê wan çûn. Eslê wan çûn yanî bi wî şeklî hinda bûn. Ewana nehatine çapkirinê, em li ser wan şixulîn, yanî ji xwe ew ji ber wî qasî ew çapkirina wan jî zêde texîr bû, nehatine çapkirin. Û wekî dinê ji xeyrî wan mesela kitabê ku nehatiye çapkirinê tefsîr yanî şerha mewlûdê heye. Gerçi divê navbênê de em behsa tefsîrê jî bikin, tefsîra wî jî heye. Ew jî tefsîr xwest ku tefsîrekî ne zêde dirêj ne zêde kurt yani ku mana Qur'anê xweşik bide fahmkirinê li ser tefsîrê xebat kir heta sûretê Beqere tev xelas kir sûretê Alî Îmran jî sehîfê ewil ji Qur'anê wiya jî meala wî nivîsan heta wir hat û îdî Xweda emanetê xwe stend yani ew tefsîr dûr de sekinî. Û bi rastî me jî îmkana ku em serê dewam bikin yanî ew niyet hê jî heye feqet hê me ew îmkan nedîtiye. Ew tefsîr bi wî şeklî me çap kir. Yani ew jî hate çapkirinê ji teref bi kurdî ye. Bi zimanê kurdî ye ew jî hate çapkirinê. Lugatê pêşî lugata dide, di dû re jî li ser mana ayetê disekine. Tişkî xweş e feqet ji ber ku sûretê Beqere bi tenê zêde rixbet lê nehat kirinê. Û ew şerha mewlûdê ku mesela pir dixwest çêke nikaribû çêke yanî ji ber haletê xwe yê ruhiyê nikaribû çêke ew jî di dawiya emrê xwe de misweda wê tev xelas kir hê miswede ye ew jî ew jî nehatiye çapkirinê. Înşallah mana li ser wê xebatê dikin ku ew ger xelas bibe em dixwazin ku em wê jî çap bikin bi şeklê ku nivîsan. Ew jî bi zimanê kurdî ye. Ew jî kurdî ye. Mewlûda kê Seyda? Mewlûda Seydayê Bateyî. Seydayê Bateyî. Meşhûr. Ji xwe ji xeyrê wê wekî dinê van mewlûdê dinê nedixist çavê xwe digo tev teqlîdê wê ne tev ji wir îlham girtine. Esas ê ku aşiqê heqîqî ye ji Resûlullah aleyhisselatu vesselam re Seydayê Bateyî ye. Seyda Sada em her navberekê piştî navberekê em bidomînin. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em li pêşberî we bin.